Çike paştozî min maçike. Tût tût bîbîkî şekirî dixwat. Tût tût bîbîkî şîrî vedixwat. Tutika ay bibi nakahawaruqiji. Tutika ay bibi nakahawaruqiji. Hekatana vitumbi raba wasti kohidi. Hekatana vitumbi raba wasti kohidi. Tut tut bibi ki şekrit khut. Tut tut bibi ki şiri vat khut. Tutika khwaqika bukhuyari kanibka. Tutika khwaqika bukhuyari kanibka. Kekeni chachakuta strana pijambuta. Kekeni chachakuta strana pijambuta. Tut tut bibi ki şekrit khut. Tut tut bibi ki şiri vat khut. Tut tut bibi ki şekrit khut. Tut tut bibi ki şiri vat khut. Tut tut bibi ki şekrit khut. Tut tut bibi ki şiri vat khut. Tut tut. Dema we xweş be guhdarên hêja û delal ji Radya Hêvî FM ez Seyran Ehmed bi we re me zê xelekeke nû ji koşeya keskesor pêşkêşî we bikim. Di xeleka îro de guhdarê me zî ser ketçep û mayonêz û biharata biaxivin bi taybet ji bo zaroka ji bo tenduristiya wan. Ketçep û mayonêz ji wan xwarinên balkêş li cem zarokan û piraniya wan jê hez dikin. Lê ew bi xwe ku bixwin bi rêjeyeke gelekî bilind wê ne gelekî baş be ji bo tenduristiya zarokan. Bi kemiyeke hindik dest pê bikin ji temenê du salî. Mayonêz ji zerdika hêkê û zeytê pêk tê û ev her du kana rêjeyeke baş ji dihnê tê de heye. Lê ketçep rêjeya dihnê kêmtir e tê de ji mayonêz û ew jî çênabe ku zarok gelekî bixwin ne ji bo ku metirsî jê heye lê ji ber ku nahêle zarok bi tama xwarina ku dixwin nas bikin û bihistin. Her wiha guhdarên me biharat ne zêde baş in di xwarina zaroka de lê gelek zarok ji tama wan hez dikin û mirov hinekî têxe nav xwarina wan de ji bo kêfa zarokan ji tama xwarinê re bê wê gelekî baş be û bera destpêka wê ji temenê salekê de be. Lê timî guhdarê me bizîşk şîreta didin ku xwarinên wek ketçep û mayonêz û biharat bi hindik bidine zarokan. Guhdarê me di xeleka îro de ji koşeya keskesor zê ji we re çîrokekê bi sûde bêjim, çîroka zilamê qop û zilamê kor. Carekê ji caran guhdarê me zilamekî qop hebû li gundekî dijiya û jiyana xwe bi zehmetî dikişand bi sedema qopbûna wî ji ber ku ew nikarîbû kar bike û ji cihekî biçûwa cihekî din bi seba qopbûna wî û rojekê ji rojan û dema ku ew diçû gundekî di riyeke hemû kevir û xwar wiya zilamek kor dît li ber darekê rûniştî bû. Jê pirsî tê bi kuydekê de here? Zilamê kor keniya û lê vegerand û jê re got ew cihê gotê here dê ez ê jî herêmê dê. Bêhna zilamê kor derket got wî hevalek ji xwe re dît goriya wî pêş wî ke û ji xwe re hevaltiya xwe her du bi hev re bikin bi hev re bikin. Zilamê qop ji yê kor re got tu kor i û ez jî qop im. Tu nikare bi tena xwe bimeşe û ez jî zehmetiya bi meşa xwe re dikişînim û ê te nigê te tiştek bi wan ve tune ye û alîkariya te dikin. De. ka min deyne ser kolînka xwe û ez ê jî riya te pêş te bikim. Belê zarokên delal, zilamê kor kêfxweş bû bi vê gotinê û ket serî wî ya û yê qop danî ser kolînka xwe û man herdu wilo û çi karê heba bi hev re dikirin û çi cihê hebû bi hev re diçûn êdî. Û carekê ji caran bi hev re diçûn cihekî yê qop ji yê kor re got, Ka li vê dekê bisekine ez kîsekî dibînim. Ji ser kolînka hevalê xwe daket û kîs vekir lê di hundirê wî kîsî de gelek zêr tê de hebûn. Yê kor jê pirsî û yê dî bersiva wî da û wê çaxê zilamê kor got, Ev kîsaya ji heqê min e bêhtirî te. Ji ber ku tu tenê bimeşiya, tu zû nedigiyayê û belkî te nedîtiba jî û kesekî din ji berî te ji xwe bibiraya. Lê yê qop got, Min kîs dît û hayê te jê tune bû. Got min negota te. Her du zilama yê qop û yê kor bi hev ketin û nema dev ji hev berdan ta ku zilamek ji dûr ve hat ba wana sekinî û hewl da ku wana ji hev veqetîne û wana ji hev navcî bike û li her du aliyan guhdar kir û got, Ji we her du ware ev kîsaya derdikeve ji ber ku we her du wa bi hev re dît û ku her yek ji we ji halê xwe baya we nedît ku hûn her du bi hev re ne alîkar bana helbet we ev kîsaya nedît. Lê wan her du ka pevçûna xwe berdewam kir û wî zilamî ji dev ji wa berda û ji wan re got, Bifikirin di vî tiştî de û pirsgirêka xwe çareser bikin. Lê guhdarê me piştî demekê biçûk zilamekî din li wan rast hat û dîsa her du ka çîroka xwe ji wî re gotin, lê wîna ji wan pirsî cihê wî kîsî li kû de ye û wana jî pêşê kirê dê, lê wî zilamê hanê rahişt kîs û baz da û got kî ji we bi min bigire wê kîs jê re bi. Guhdarê me piştî wê carê her du zilama yê qop û yê kor bawer kirin ku gelek tişt hene yek bi tena xwe nikare bike. Divê ku mirov bi hev re bin ta ku bigihêne daxwaziya xwe ji ber ku ji berê de gotine destek bi tena xwe li çepkan axe. Guhdarên me çîroka min Guhdarê me çîroka min ya îroj keskesor bi dawî bû ez bi hêvî me ku hûn sûdeyeke jê werbigirin û ta xelekeke din bimînin di nava xêrê de. Lê ez sobê çî kukim, belê ya liv liv.